Piştî sê rojan ji lêgerînê operasyona ewlekariyê ya li nava kampa Rojê bi dawî bûye. Şervanên Asayîşa Jin û YPJ bi hev re ku ev operasyon pêk anîn. Di nava sê rojan de karîbûne 16 çeteyên DAIŞ'ê û hevkarê wan bigirin. Li hêlekê din gelek çek û cebilxane jî ji hêla wan ve hatine desteserkirin. Çima welê bû? Navenda Ragihandinê a Asayîşa Jin bi daxuyaniyekê bi dayêbûna operasyonê li kampa Roj ragihand. Asayîşa Jin eşkere kir ku operasyona ji aliyê Asayîşa Jin û YPJ piştî sê rojan a ji karên ewlekariyê bi awayekî serkeftî Bi dawî bûye tîmên îstîxbaratî li gorî agahiyên xwe bi şev operasyonên taybet li dar xistine. Asayîşa Jin diyar kir ku ev operasyon wekî gava pêşîn bi plan hate kirin li ser esasê agahiyên rastîn ku nîşan dide ku tevgerên şaneyên DAIŞ'ê di nava kampê de heye ta ku xwe ji nû ve birêxistin bikin. Her wekî da zanîn ku wan di operasyonê de li hemû beşên kampê bi temamî geriyane û paqiş kirine. Di encamê de 16 çeteyên DAIŞ'ê û hevkarê wan û gelek alavên leşkerî hatine girtin. Li rex van jî tunelek di kampê de hate dîtin. Asayîşa Jin destnîşan kir ku Ev şane dixwestin îdeolojiya DAIŞ'ê li ser zarokên kampê ferz bikin bi armanca avakirina hewêrdorekî ku piştgirî ji fikirên metersîdar re bikin. Dawiya daxuyaniya asayîşê teqez kir ku ew ê ji bo aramiya li herêmê her têbikoşin. Îbrahîma ez rêveberiya kampê me. Niha ev hemleha ev dema dawî de gelek meşakil di kampê de çêbûn. Belkî we bi xwe jî dît ew kuştina zarokekî yanî di destpêka avakirina vê kampê de heka nûsin 2015 ve heta weke niha ti tiştê ha yanî weke ev kuştin tiştê halo nebûn. Di vê fetra taliyê de kuştin derket. Gelek ew nê mesela tazîba jina derket nav jina xwe de jî hevdû tehdîd dikirin. Ev ev zarokê gelekî mezin bûyîn. Zarokê ku ser ser 15 salî re ketin ev bûne weke piskirîkeke gelekî mezin tesîr li emniyeta kampê kirin. Tesîr heta emniyeta mentiqa mentiqa dora kampê ev mentiqa ev gundê dora kampê mentiqa kiştî tesîr lê kirin. Ji ji wilê ev hemleha me xwest em çê bikin.